Çaremîn salvegera têkoşerê Kurd Nesreddîn Birhek Bavê Ala ji aliyê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li kampa Domîzî birê ve çû. Malbata Bavê Ala ji aliyekî ew xembarên bi kuştina wî û ji aliyekî din ew şanaziyê bi şehadetbûna Bavê Ala dikin. Gowî giyanê xwe di ber hemû kesên netewperest de ji dest da. Her tim di nav miletê xwe de bû. Xwe mezin nedidît. Ez hêvî dikim go qiyadiyê Partiyê Demokratî yê Kurdistanî yê Rojava bi taybet go nav miletê xwe de bin. Her dem piştî wa bigirin weke Bavê Ala. Di sêzdê heyva diduwan sala 2012 li bajarokê Çelaxa Bavê Ala ji aliyê grûpeke nenaskirî hate kulebaran kirin. Di piş re di 22 heyva diduwan sala 2012 jiyana xwe ji dest da. Xudanê peyva heqiyê bû, Xudanê xebateke rasteqîneya kurdawariyê bû, çi cara xwe ji fidakariyê neda paş, heval bû, digel hevala mamoste bû, digel qutabiye û şopenerekî rek keftiye parta xwe bû. Hevalên Bavê Ala behsa wêyekê dikin ku ew berî gore kuştin rastî gelek gefan dihat. Lê wî qet hesab ji kujerê xwe re nedikir. Lewma her dem ji gotina xwe nedihat xwarî. Xelkîn disêb gemar û xelkîn aqilgenî jî gelekî cihê xwe tê de dîtin, ne şoreşê de dîtin, li şareê de dîtin. Hesabatin dikirin bas qenaat û bawerî jê re çêned bûn xelkê wîna şehîdkê. Ji ber ku tim û daîm jî me cevdûre digot me digot ev zilamê hinê kurdîtiyê dike ew bawerî wî jî bûn. Digot ez kurdîtiyê dikim ez bawer nakim kes destê xwe dêjî bikin. Hin kes dibêjin ew kesên ku niha rêveberiya navçeyê dikin, ew pirpirsin di ber kuştina hemû kesê siyasî û Bavê Ala yek ji wan kesaye. Ev kesên ku îro rêveberiya deverê dikin, ew xwedkina rêveber ji deverê re ew ji watê xwe sirin û ev ixtiyalatê siyasî hişkere bike, ev binçavkirin hişkere bike, gelo ev kûve diçin ji ber xwe dibîne rêvever îro li devera kurdî de. Bavê Ala wek wî wek hemû kesên hatine kuştin, Mîna Mişal û Ciwan li gitna ser destê grûpeke çekdar, ta niha kujerê wan nehatiye naskirin. Bavê Ala û bi dehan kesayet xwedî rol di civaka kurdî de ku her dem cihê metirsiya dijminê kurda bûn, hatin kuştin ango ixtiyal kirin. Lewma kujerê wan jî ta niha nehatiye naskirin. Ji kampa Domîz, Rod İbrahîm, Orient News.